Cejna we pîroz bê. Sax bê we jî pîroz be. İnşallah rojê we tim kêfxweşî bin. Cejnê gelê me hemû gelê me êzidî pîroz bê. Sax bê em jî hêvî dikin ev cejna be cejna aştî û aramiyê û cejna vegera Efrînê. İnşallah. Serê Kaniyê bê, Girê Spî bê, Girê Efrîn Spî bê. erê Şehbe be. Belê rastî jî Mamoste Gulê Cafer ji xwe em hinekî behsa hêka bikin. Bi rastî jî her sal di çarşema ser Nîsanê de hemû hêkê em bêjin em bêjin reng dikin. Dikare hinekî ji me re şirove bike. Ev cejna bi rastî bi hêka tê naskirin. Ev yanê di vê cejnê de em hêka tînin dikelînin. Taybet gereke 12 bin. 12 tê wetayê ku sal dewdime hene. Ê din demê hêk xavi be dileqe yanê deretê. Ev wextê em dikelîn dicemide. Tê wetaya ku Bi hezarî sala va gerdûna seqa bû. Em dibînin bi derketina tînê royê seqa hate helandin. Ev çi wext tînê royê derdikeve ser vê gerdûnê? Çima em dibên ev cejna cejnekî gerdûnî ye? Ev gora mîsîlûcê me yê ziyad em dibên Tawusî Melek serekê melayîka dakete ser erdê Mezopotamya cara yekê cihê herî pîroz Lalişa Nûranî. Dema ku derket daketê tînê royê vê re derket. Wexta tînê royê derket seqa heliya. Ji ber wê ve em wek Kurd di ndir Mezopotamyayê de em dibêjin erd bi rengê gerdûn bi rengê hêkê beydawî ye ne gilover e. Wek hûn zanin alimekî Îtalî Gelîlo xwest di qurnî de û 50 de û şeşa de di vê dawiyê de ji alemê re ispat ke erd beydawî ye qebûl nekirin. Lê pişt re pê îtîraf kirin gotin rast e. Binêre Kurda ji destpêka afirandina dinyayê de gotin hê gerdûn bi rengê hêkê ye.